Hevserokên Partiya Dem, Tuncer Bakirhan û Tulay Hatimoğullar piştî serdana hevseroka berê ya HDP'ê Fîgen Yuksekdag ku di zindanê de girtiye, çûne serdana Selahedîn Demirtaş ew jî di zindanê de ye, bi hev re biryarên doza Kobanê gotûbêj kirin. Piştî hevdîtinê daxuyaniyek dan raya giştî. Tuncer Bakirhan di daxuyaniyê de got ew biryarên dadgehê red dikin, qebûl nakin û xwest biryara ku di doza Kobanê de hatiye standin, ew biryarên ku hatine standin gelek kes pê giran hatine cezakirin, ew biryar bêne betalkirin. Basın mensupları bizleri Selahattin Demirtaşları burada yalnız bırakmayarak buraya gelen, dayanışma gösteren değerli halkımız, halklarımız. Ben de hepinizi selamlıyorum. دەمیرتاش و هاوڕێکانیمان بە تەنیا جێنەهێشت و لێرە ئامادە بوون. کاتێک دەڵێن کۆبانێ، ئەوەی دێتە مێشکمان ئەوەیە تێکۆشانە بەرامبەر کێ؟ بەرامبەر ئەوانەی کە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست دژایەتی ژنان دەکەن، دوژمنایەتی مافی مرۆڤ دەکەن، ئەوانەی کە لەگەڵ داعش هەنگاویان نا. ئێمە لە ئەو کاتەی بەرەنگاری داعش بووینەوە، کورد و تورک و عەرەب و هەموو بەیەکەوە سەرکەوتنێکمان بەدەستهێنا. بەداخەوە لە کاتێکدا پێویست بوو ئەو سەرکەوتنە لە تورکیا پیرۆز بکرێ، بەڵام بووە هۆکارێکی وەها کە شتێکی لەم جۆرەی دروست کرد. دیارە کەسانێک نیگەران بوون بەو شکستەی داعش، کەسانێک بەوە نیگەران بوون کە ژنان ئازادییان بەدەستهێنا بەرامبەر بە داعش، بۆیە ئەوان لە دۆسیەیەکی وەها کە دۆسیەی تەڵەی ڕووداوەکانی کۆبانێیە، بڕیارێکی وەها درا و سزا درا، ئێمە وەکو کوردان، وەکو ژنان، وەکو ئەوانەی کە مافی مرۆڤ دەناسن، ئەم بڕیارە ناناسین. سەڵاحەدین دەمیرتاشەکان و فیگەن یوکسەکداغەکان و بێگومان ئەوان ئازادن، ئێمە وەهای نابین کە ئەوان لە گرتووخانەن، ئەوان لە گرتووخانە بەردەوامن لە تێکۆشان، هەر وەکو ئەو خەڵکەی ئێمە کە لێرە لە تێکۆشان بەردەوامن. تەواوی ئەو بەندکراوە سیاسیانەی لە نێو گرتووخانەدان هەموویان بەردەوامن لە تێکۆشان، ئەم تێکۆشانە بەردەوام دەبێت تا ئەو کاتەی ئەوانیش دێنە دەر. سەرۆک سەلاحەدین دەمیرتاشیش بە هەمان شێوە هەمان شتی گوت، ئێمە بە یەکەوە هاوپشتین، هاوڕیزین لەگەڵ خەڵکی چەوساوە، ئەو تێکۆشانە بەرز ڕادەگرین بەرامبەر ئەو دۆسیە نایاسایی و ناحەقیە کار دەکەین. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî di derheqê biryarên doza Kobanê de piştgirî da dadgehê, got, Biryarên dadgehê bi rengekî serbixwe hatine standin. Erdogan li ser xwepêşandanên li dijî biryarên doza Kobanê jî eşkere kir ku ew xwepêşandan li dijî dewletê ne weke derbeyekê bi nav kir. Dibêje kesên serkêşiya wan xwepêşandanan bikin wê bêne cezakirin. 6-8 Ekim hadisesi. Aloziyên şeş heştê cotmehê tu carî wek çalakiyekê protestekirinê nînin. Ew bûyer serhildaneke terorê ye ku tê de 37 mirovê me bi rengekî hovane hatin kuştin. Endamên rêxistina cudaxwaz aloziyên li Sûriyê kirin behane û rasterast hebûna dewleta me kirin armanc û hewla isyanekî dan. Di vê hewla isyanê de 37 mirovên me ji aliyê eşqiya ve hatin kuştin. 37 insanımız şehir eşkıyaları tarafından katledilmiştir.